Çiyayê Nemrûdê li herêma Bidlîsê wek zarokekî nees jî tê naskirin. Niha bêdeng e. Herî dawî vê çiyayê agirpêş bi deng û lerzekî mezin di sala 1441 an de turre bûbû. Nivîskarê ermenî yê bi navê Wardan Wardapet ku di wan salan de bûbû şahidê teqîna Nemrûdê wiha behsa wan rojan dike, Xelkê digot roja qiyametê ye. Orînî bi çiya ketibû. Di nav berf û seqema çiya de agir bi sed mîtroyan bilind dibû. Herêm ji ber gaz û dûmanê tarî bûbû. Xelkên derdorê bi neçarî direviyan û ji ber gaz û dûmanê nesax zêde dibûn. Çiya ji aliyekî bilind dibû û ji aliyekî din diheliya. Agir ber bi deştê ve diherikiya. Piştî teqîna sala 1441 an Çiyayê Nemrûdê nizm bû. Lûtkeya wê ya 4100 metreyan hate ser 2935 an û pênc gol li serê çêbûn. Firehiya herî mezin 15 kîlometre çargoşe ye. Her wisa ev gol ji behrê 2247 metre bilindtir e. Ev gola krater di Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de yekemîn, di cîhanê de duyemîn e. Bi keskayî û hêşîniya xwe her wisa bi hewayê xwe yê paqij ev der wek behîşta Bidlîsê jî tê zanîn û di demsala havînê de jî geştyar her berê xwe didin vê derê. Rêya wê ji bo makîneyên piçûk jî guncav e. Lê bi şertê hatina piştê pazdehê meha şeşan ji ber ku heta wê demê jî berf rê nade hatina vê derê. Eva ji 17 salê min re Fransa me. Ê wextê ku divi berê biharê êdî qijqij me digire welat me dikişîne. Em mecbûr zar û zêçê xwe digirin, ayla xwe digirin tên welatê xwe. Nemrûd Daxiyê ev ya jî ewkek me ye, tarîhekî me ye. Em tên tarîhê me yê Kurdistanê çi heve em hemî lê digerin. Tişkî wisakî di dinya de tune. Ama tarîkî tiştî ku mayê parîkî em baximsiz in. Ji bo dîtina çiya û gola wê ne tenê ji bo xelkên Kurdistanê, ji bo geştyarên hemû dewletên cîhanê jî ev der havîngeh e. Ji ber ku di kelegerma mehên heft û heştan de jî bi roj germahî li vê derê herî zêde 20, 25 e û her wisa bi şev heta deh pêleyan jî dadikeve. Hello, I'm Christina from the Navê min Christina ye û ez ji Komara Çîkê me. Hevalê min jî Ferensî ye. Piştî geryana Rojhilat û Başûrê Kurdistanê vêja em hatin Çiyayê Nemrûdê û tevî sayê xwe Zolo. Bi rastî hewayê vê derê gelekî xweş e û paqij e û cihekî ecêb e. Because it's very very fresh here. In Nemrut, it's just beautiful. Nemrûd cihekî gelek xweş e. Em li Başûrê Kurdistanê jî geriyan. Lê ev der ji wê derê gelek ciwantir e. Ev dîmen li tu deverê nîne û bêhempa ye. View is amazing there, so. Van salên dawî ji bo zindîkirina geştyariya Nemrûdê hîn tesîs hatine çêkirin. Tesîsa Kaşînê û pergala Telesiyê jî bala xelkê zîyatir kişandiye ser vê derê. Lê ev du sal in ku ev tesîs ji ber bêderfetiyê niha hatine rawestandin. Ya tirmekî rim bixine li van deran, la rim bila bixebitê bila miletê me gelê Kurd û bên li hanê gelek li van deran bila bimînin. Li Bakurê Kurdistanê du çiyayên Nemrûdê hene. Yek li bajarê Semsûrê ye û yê din jî li parêzgeha Bidlîsê ye. Li gor salixdayînan ku yê Semsûrê zivistangeh û yê Bedlîsê jî havîngeha Melîk Nemrûd bûye. Wek meriv di nav beroşekî de be. Û navê av be, navê şînahî be û derdorê wî jî bi çiyayê bilind, bi rêze çiyayê bilind dorpêçkirî be. Heger havînê hûn hewayekî paqij, av û şînahî bixwazin, çi temûz be çi tebax be, ji vê derê xweştir cî nîne û niha hemû bala dinyayê kêşandiye ser xwe. Heke ku tesîs û hîn cihên geştyariyê li vê derê wene avakirin, ev der namzetê stêrka geştyariya Bakurê Kurdistanê ye. Mehdî Mutlu, Rûdaw. Nemrûda bajarê Bidlîsê.